Mesela meya îro pirtûkên Kurdî di pirtûkxaneyên dewletê yan jî pirtûkxaneyên gel de ye. Berî wê em hinekî agahiyan bidin. Li Tirkiyeyê 457 pirtûkxaneyên dewletê hene. Yê zanîngehan 627 pirtûkxaneyên wan hene. Pirtûkxaneyên gel jî 1205 hebin. Ji binî van pirtûkxaneyên şaredariyan bi xwe hene, her şaredarî li gor daxwaza xwe li gorî nüfûsa wê derê pirtûkxaneyan vedike û dixe xizmeta gelê xwe. Çi qas pirtûkên Kurdî di van de hene, tam pirsa me jî, mesela me jî ev e. Mebusa Dem Partî Beritan Güneş ji Wezareta Çandê a Tirkiyeyê pirsî. Di navbera 2010 û 2020 de çend pirtûk hatine kirîn. Ev xal mühîm e. Ji binî vê di rêzîknameya pirtûkxaneyan de tiştek heye, du caran ji weşanxaneyan her carê sê pirtûkan dikirin. Lê şertek wisa heye, ew pirtûk divê bi tirkî bin. Beritan Güneş jî pirsek wisa kiriye. Ev yek dibe sedem ku pirtûkên derveyî Tirkî ji vê fînansê feyde negirin û weşanxaneyên ji derveyî Tirkî nikaribin ji weşanxaneyên Tirkî re rexabetê pêşwaziyê bikin. û gotiye ev yek wê çawa çareser bibe. û pirsa pirtûkên bi Tirkî jî kiriye. Yek ji pirsa Mebusa Kurd Beritan Güneş jî ev e. Ji bo pirtûkxaneyên girêdayî wezaretê de pirtûkên derveyî Tirkî zêdetir bibin, hûn çi planan û projeyan çê dikin yan jî we çêkirine yan na. Ev xal mühîm e. Di pirtûkxaneyên dewletê, zanîngehê, pirtûkxaneyên gel, pirtûkxaneyên şaredariyan de çi qas pirtûkên derveyî Tirkî hene. Mesela şaredariya bajarê mezin a Stenbolê nav 5 salan de nêzî 100 heb pirtûkxaneyên gel vekirin. Çi qas pirtûkên Kurdî xistin vê derê? Belkî 0. Wê çawa be? Em ancak daxwaz bikin, est û ew yên ku ji van pirtûkxaneyan sûde digirin û wê sûde bigirin. Dema ew daxwaz bikin û mebûsê me jî li ser bisekinin, tiştek mümkûn e ku di pirtûkxaneyên gel de jî, di yên şaredariyan de jî pirtûkên Kurdî zêdetir bibin. Mesela ev e ku em vê yekê bixin rojevê, sêdexê me jî îro bila ji bo vê yekê be